Ya Reb em di vê wextê de em ke milûk we kehene, em dûrî xwe di aîlê de bibin. Li Ewropa, Şerq el Ewsat, li her cîkî, di her derkê de em bibînin. Ya Reb em ke mêr dûrî xwe dibin. Bi kulfetî xwe re, bi qîzê xwe re, bi loyî xwe re, ew bi xokê xwe re, ew bi dêkê xwe re. Ya Reb ber me bielmîne em şûrê te bitabqînin. Ber me bielmîn ya Reb em şûrê te biîşin, em tûbe bikin. Em ne wekî alemê bikin. La tetekeyefû ma hazel alem. El-alem yexda li-şirîr, lê Încîl bi me re dibê tûbû, tûbe bikin. Tûbe bike her carê te kulfetî xwe birîn kir. Tûbe bike her carê te qîmet nedayê. Tûbe bike her carê te bi nerindil ser kulfetî xwe deng kir. Tûbe bike tu dibê ez xwe mêr im û şûrê min nobê dida û ez kê serî we bişkînim. Tûbe bike her carê te kulfetî xwe birîn kir. Tûbe bike her carê xort û şeb û te hez nekir, te af nekir, te birîn kir, te şûr lê xist. Hiro ya Rebe em kemêr ka em gîyanokî destî xwe rakin ya Rebe em pişê te tobe dikin ya Reb. Dixê em dûrî xwe nabin, dixê em dûrî xwe nabin. Ke melêk we kehên, ke kehên. Dixê em zebeê xwe naqedimînin, dixê em îtîraf nakin. Ya Rebe elmê dikim bavkê li me sêr dikin naka û êkê bavik bin. Em bibînin ya Reb cîlik ecer radibe, cîlik mexafetê te dilî wan do. Bavik nû kulfetê di we biran û xokê di we dêkê di we muhtac peyvikê ne. Muhtac peyvê Xwedê ne, muhtac teşcî in, muhtac hezkirinê ne, muhtac îhtîramê ne. Şûrê Xwedê ana kî ber me dielmînê. Ne wek efkarên din jin çêbîne bes ji kara re û ji şûra re û ji xewkirinê re û ji lêxistinê re. Ya Rab vê seqafetê di heyatê me de bişkî. Ya Rab her jinik li vi derê birîn bûye telbîn di hundir wê de ji qiçka û ji mêr wî kirayê xwe otî ji heyatê elmê dikim ya Rab şîfe elmê dikim bi sebebê mêro bi sebebê dengkirinê pîs ê me sêr dikin tu li Şerq el Ewsat dibê tu li Ewropa dibê tu li ku derê dibê her mêr hir û îtîraf ke û tobe bike la tetekeyefû ma hazel alem bel teğeyerû ya Rab me bixeyrîn Rihî Pîroz destî xwe têk heyatê me me bixeyrîn kî dibê erê ya Rab em muhtac vê texyîrê me. Mêr nû kî, şebob kî, dibe em muhtac im. Em muhtac ew werim xeyrandin ya Reb. Em muhtac ez ji kulfetî xwe re bi hezkirin ilmê kim. Û ez soz didim te, ilmê kim. Manê bi eman bihesê. Manê ya Reb rihî te pîroz. Ilmê dikim vê eyetno ser her jinkê. Ku kulfetî te ji te re ilmê nekir, e kebirok e dibêm ya Reb rihî Xwedê, rihî hikmê, rihî zanebînê, ruhil meşûre, ruhil quwe, ruhil marîfe dayê ser her jink. Kike, her qîz kike. Bi navê Bav û Law Rihê Pîroz elmê dikim, şe'bî Xwedê dibê, Emîn, emîn, emîn.